Dîsa li stûdyoya me ya Stenbolê mêvanekî me yê hêja heye Vedat Yildirim ku hûn ji Kardeş Turkîler û Bajar hûn nas dikin. Muzîsyenekî pêşketî li nava Tirkiyê mêvanê me ye. Tu bi xêr hatî. Roj baş, çawe başî. Sax bî, spas. Silavên me ji Başûr re, gelên Başûr re. Spas. Çawa diçe hunera Kurdî, muzîka Kurdî hûn li bajarên mezin li Tirkiyê, li Stenbolê hûn dijîn. Hem hal û rewşa zimanê Kurdî, asta ku ziman lê heye, di nava civakê de asta ku ziman lê tê axaftin, çi bandorê li karê we dike, hûn çi kêmasiyan dibînin di warê hunerî de jî di hêla zimên de jî? Ya tu jî dizanî Stenbol bajarê herî mezin ya Kurdan e. Nêzîk 5 milyon Kurd li vir dijîn. Ez jî 30 sal ez li vir im. Ez li ser karê muzîkê dişixulim. Ya rewşa me çawa ye? Rewşa Tirkiyê tu dizanî van rojan rewşa aborî gelek xirab li Tirkiyê. Belê. Bo wî milet nikare êdî ewna dixwa yan nikarin ew bikin biletan bistînin û herin konseran. Zikên xwe têr dikin piranî yanî bo wî jî ne tenê bo bo muzîka kurdî yanî Tirkiyê tevî ew kêm bûn konser gelek kêm bûn. Belê. Lê rewşa kurdan hîn xirab e. Belê. Di van demên dawîn de gelekî konser têne qedexekirin û betalkirin û çi şano be çi yê muzîkê bin tiştekî wisa hatiye serê we jî hûn dikarin weke berê li her derê konsertan bikin? Ew qedexekirin yekcaran dibe lê ew Xeynî qedekekirinê ew derfet tune yanî mesela li Stenbolê bo muzîka kurdî cîh tune in. Mesela li Taksimê berê gelek cîh hebûn hemû hatin girtin. Ger ji aliyê aboriyê ger ji aliyê siyasî yanî niha Tirkiyê ew nijadperestî jî pir bilind bû zane. Ew nijadperestî pir bilind dibe û Mesela li ewkê belkî li Amedê ne wisa ye lê li Stenbolê ew tesîr dide ser ewkê. Em em nikarin ew bikin hunerên xwe belav bikin. Yanî qedexe kirin qedexe kirin tune ye lê ew cîh tune ye. Yanî ew Qad teng bûye. Yek caran mesela ew şaredariya Stenbolê yek caran ewna piştgiriyê didin bo ewke bo konseran. Me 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 salê çûyîn me du car Salonên wan de me konser dan yek caran piştgiriyê din lê na ew çi derda me çi zane em na 30 milyon Kurd li vir dijîn. 30 milyon li ewkê li Tirkiyê. Ya divên derfetê me hîn fireh bin. Divên ewkên me bi saziyên me hebin. Ew yan saziyên me yê din eman. Hinek hatin qedexe kirin. Ev sazî tune bûn yani em mîna ew mîna dîna em digere em vir konserek Dema ku ziman jî tiştek güzel. Ev mesela dersên hilbijartî ya em 30 milyon kes ne ew eyb yani zane yani divê ne tenê em Kurdî hîn bikin divê em bi Kurdî ve matematîkê hîn bikin Kîmyayê hîn bikin, fîzîkê hîn bikin. Niha mesela ez te re bêjim mesela ez niha Kurdî hîn bikim ez ev zimanê ez ku li ku bikar bînim cîh tune yî. Bo wî ew mesela dayîk û bav jî dibêjin ya temam ez dixwazim zarokê bi Kurdî me hîn bike lê ew li ku bikar bînim. Pere nake di pêşerojê de. Pere nake cî ew tune yanî. Qad û derfeteke ku bibe derî debarê jî ji ber ku lazim e. Nikare bikar bîne ev zimanê belkî bi zimanê xwe ve mesela muhasebe bixwîne ew beşa aboriyê bixwîne ev tune yî. Belê. Wexta ku we Kardeş Türküler ava kir şûnda yanê bi saya grûba we bi saya muzîka we Ne tenê Kurd lê beşeke zêde ji civaka Tirkiyeyê jî ji Kurdî hayîdar bûn, belkî gelek stranên Kurdî bi saya we guhdar kirin û bûn xwedî agahiyeke derbarê Kurdî de. Ew prose çima rawestiye yan jî daket? Weke berê Kardeş Türküler mesela li wan yarîgehên mezin, li stadên mezin konser çênabin? Ya dîsa jî em ew dikin yani em hewl didin û em konseran xwe konserên xwe din berdewam dikin. Belkî ew temaşe me hinek temaşevanên me nizanin ev koma me ez bêjim koma me Kardeş Türküler yani Kurdî ew kir stranên hevratî. Em bi zimanên gelên hemû Tirkiyê bi zimanên wan re em muzîkên distrên. Mesela bi zimanê Kurdî, zimanê Tirkî, zimanê Erebî, zimanê Ermenîkî, zimanê Çerkezan, zimanê ew kî Kafkasyan. Hem bi hem ji hem bi hemû zimanan em ew dikin, em stranê xwe dibêjin. Ew berdewam dikin, em ne mîna berê ew ki. Ne mîna berê zindî ew ew ew. Ev ruh ne zindî mîna Ew germahî kêm bûye. Ji ber ku ew pirçandî pirçand bo me pirçandî gelek muhîm e. Baş e. Ew proseya serlêdana dersên hilbijarî berdewam dike. Weke te gotî derfeteke biçûk e yanî ji bo si milyonî hefte saetekî du saetan. Eyb e eyb e. Lê em divê vê derfetê çawa berfirehtir bikin givaşekê têxin ku ew derfet mezin bibe. Wele yan yekcaran em jî li ser ew kê ew medya ciwakî ciwatî em Vîdeoyan dikişîne û em parve dikin, em dibêjin ew zarokên xwe bişînin. Bira serî li van dersan xin. Bişînin em yekcar wisa em belav dikin. Konseran em em hewl didin mesela em kurdî hewl didin. Dê û bav yani divên ew li ser va bijarê pir bisekinin. Ji ber ku Mesela zaro êdî li mal kurdî ew xeber nadin. Yani Dibistana ewil jî nava malê ye. Yani mesela bi dê û bavê xwe dest pê bike ev hîn baş dibe. Yê din ew ke tu dersê hiltînî lê ew ew ne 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 organîk nabe, ne zindî nabe. Bo wî dê û bav muhîm e. Baş e. Divê ewna ewna em jî li ser medya civakî em yekcaran em ew dikin em vîdeoyan dikişin em dibêjin ya ew li ser vê ka ew kî bijarê bisekirin û zarokên xwe bişînin ew ew kî dersê li bijartî. Baş e. Ji ber ku dema vê birgeyê piçekî kêm e, em ê sohbetê kin bibirin lê bi straneke Vedat em ê dawî lê bînin. Her çiqasî enstrûman tune bin jî Ew ê bi dengê xwe yê zelal bi stranekê xatir ji we bixwaze. Ya kurmancî dîsa xwe ew kir yani kurmancî êdî heye yani. Lê zimanê zazakî yani devokê zazakî ya kirmanckî dibêjin. Ew êdî yani winda dibe zanin. Bo wî jî ez dixwazim stranek zazakî bistrîm. Nêlao, nêlao lasê min o delalo Şîn me verde warê me Nê çiçênê keçênê çêna min a delal Cîk me verde zerya min Nêlao, nêlao lasê min o delalo Şîn me verde warê min. Nê çiçênê keçênê çêna min a delal Çîk me verde zerya min. Zora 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 ma vetime her danê xo ra Zora zora sugin kerdime ta suka Qonya Bêjiwan hene lalo ker bime Bêkes baweyê ri bê cîran bime Bê sir bê sitar tena mendime Sevindime Nê la lawo nê lawo Lasê min o delalo Şîn me verde warê me. Gelekî spas ewe dengê zî vî zalil yê zelal yê Vedat bû ku em ji kardeş Türkler û bajar dizanin. Proseya serlêdana weke me gotî hetanî dehî sibatê berdewam dike. Bira ew strana zazakî ji bo bangekê be ku xelkê zaza jî herin serî li wan dersan bidin.